دناف گله کرد گلک داهێنەرن بەرهەمدار هەنە لێ هەروان هەوڵدانە خۆژڕۆنیە دوور بهێلن کو ببێ دەنگی کار و داهێنێ دکن. یەک جوان نویسکاران محەممەدێ سەید حسێنە. محەممەدێ سەید حسێن ساڵە 1940 لە گوندێ تەلعەربیت یە سەر بە باژارێ قامشلۆ لە ڕۆژاوای کوردستانێش دایک بوو. لە ئۆدەیا گوندێ تەلعەربیت شەڤگوهێرکێن خۆش دەهاتن لەدارخستن بتایبەتی بستران و خوێندنا هەلبەستێن سەیدایە جگەرخوین. ئەس لە گوندێ تەلعەربیت مەزن بوومە. باوێ me dostanî ku pir xurt bi Seydayê Cegerxwîn re hebû. Gelekî hez ji hozanan û hez ji kurdperweran dikir. دوان şevguhêrkan de ji sala 1957 ve navborî fêrî xwendin û nivîsandina Kurdî bû. Her wî ji sala 1987 ve dest bi weşana berhemên xwe yên wêjeyî di kovar û malperên Kurdî de kiriye. Xortên gundê Telعەربît nifşê ji me mestir, ji me mezintir şevguhêr li ser dîwanê Cegerxwîn çê dikirin, dixwendin û distiran. Ji hinga ve min hej ji zimanê dayîkê kiriye. Ji heman sala 1957 ve û ji destpêka damezrandina yekem Partiya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê navborî kete nav rêzên rêxistinên siyasî. Êdî ji hingê ve hestên neteweyî û behremendiya dahênê li cem Mihemedê Seyid Husên peyda bûn. Ji 15 salê ve tevlî karûbarê rêxistinî û siyasî bûme ya Partiya Yekem ya 57. Mihemedê Seyid Husên hest û hizrên xwe herwiha bîranîn û serpêhatiyên xwe di naveroka pirtûkan de belav kirine û pirtûkxaneya Kurdî bi 13 pirtûkên helbest, çîrok, roman û serpêhatiyan dewlemend kir. Ji wan jî kê destane sor kirine, awazên Evînê, Halana Qamişlo, Şeva Dirêj, Kurdistan helbesta min e, Payizxêra Hêsiran, Tava Mirinê. Hinga min jî rahişt pênûsa xwe û peyv bi peyv bi du talana ketim. û ji hinga ve min bi zimanê Kurdî xwendiye û nivîsandiye. Bi sedema rewşa xirab li Sûriyê Mihemedê Seyid Husên weke hezaran ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê kete rêya koçberî û penaberiyê. Êdî ji Qamişlo derket û berê xwe da diyasporayê û niha li dewleta Çîkê bi cih dibe. Çaverêya ku careke din dilê xwe bidîtina Qamişlo şad û xweş bike. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.